İnerince emdisel Semerkand'ine Semerkand bajareki efsuniye brastı c bilim mimariye ko u avahisaziye ko bu kültüre koji bajareki geleki geleki belkeşe laurel verdi bandora İran'e geleki çebuye u evler ciber kubere ahen İran'e bun liver bandora vane geleki geleki zede zamanı Özbekici iro geleki cib Farsi bandor girdiye u tekeli hev buye liveri Tacik hene behtir Semerkand'e Tacik dijin Zamanı vajı geleki geleki neziki me Tacik zamanı Tacika geleki nev Özbeki u Farsi da çevte o emji karın berhati envara lehvdu bikin. Pişti ve kurte ve agahi kurt az duhazım mizgefta Bibi Hanım Bibi Hanıma Hanıma Timur bu bedim nasin ev mizgef mizgefta Bibi Hanım lisan navi Bibi Hanım ya Hanıma Timur hatiye çekirin bısa sala fazla hemin de yani sale 1400 idi hatiye çekirin ev mizgef bısa sala fazla hemin de yek ji avahiyen heri beybet ye avahisaziya İslami bu deve venap taybeti verin ya duyem jeheladım ve disa avahiyya heri beybet cihane de avahiyya heri beybet ji Ali Çiniya ve ya heri hoşuk u heri beybet bu u Çiniye vena geleki geleki navdarın emni hake le dimene khotamaşa bikin paşa ve bername ama bisitrana berdevam bikin. We'll be right back.
جانی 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 لبکی من چوروانه جانی لبکی منی چوشینا جانی من رانا مدیشینا Love.
Beli binerin heca, Naci Emlücih Xabata orkestraya xone. Dinava Qasra Yoşlar İjot de, yani Qasra Afrineriye Xortan de, Lücego orkestraya me Xabate xod domini, koroya me soliste me Xabate xod dominin, Emlurin. U Naci yek bi yek ve koriste me disa verin, soliste me ve verin, u amurjene me ve verin, ulvedre ve Xabata berdevan bekin. Ve xabate xo bikin ser stranin kurdiye klasik u folklorik bixabitin u a strana jnuve vejinin emin ha lua xabate wab tamasha bikin u paşeji evi binarın ka dencama ve xabate de strani çava derketne xoli. Thank you.
Binerin heja senfoniya kurdî bi hemû lez û baza xwe, bi hemû kêf û heyecana xwe, kelecana xwe berdewam dike. Niha jî ez ê amaje bi straneke din ya folklorîk û rîtmîk ya kurdî bikim. Ev stren jî wêjwara gelek naswerê, belkî navê wê jî naswerê, lê ez dixwazim min dîsa vê stranê jî tevlihev nekin. Navê strana me werin seva ye, helbet yekser werin seva, werin seva ya go di dawet û dezgirana de gelek tê gotin hate bîra we. Lê ev stran piçikî ji wê stranê cudatir e. Lewra ev stran straneke Mecîdê Silêman e û di radyoya Rewanê de cara ewil hatiye tomar kirin ev stran jî. Ev stran jî dîsa straneke folklorîk e, ji maka, ji kana folklora kurdî dize motîv û newayê vê stranê jî Xwemalî û taybet yê folklora kurdî ne. Divê em bana bi taybetî bibêjin ku migotin. Strana werin seva wê niha kê jaliyê orkestraya senfoniya dewletê ya Özbekistanê ve ku orkestrayeke gelekî serkeftiye û bi nav û deng e wê were şîrove kirin. Ev stran jî li ser vê stranê jî orkestra bi dehan roja xebitî û notaya wê ji nûjen ve nivîsîn û wê niha kê jî bi wî awayê got wa şîrove kiriye, wa xwestiye guhdar bikin, bi guhdara bidine bihîstin, wê ji ma re bijenin û em ê jî lê guhdar bikin wê paşê dîsa bernameya me berdewam bikin.
Thank you.
Binerin heja nihaji eme bi strana kedin ya geleri u folklorik li peşberi webin nave strana me gule ha nabe ev stran strana ke geleki hoşe strana ke eviniye u stran bi tamami bi devoka serhade hatiye nivisin u bui away hatiye gotin stran radyoya ravane de da arşiva radyoya ravane de bi denge koma gunde nahye u abov yani cirabere ve hatiye tomarkirin umej denge wana bihistiye ev stran straneke eviniye vaka gomegot udisa be nave gule yani gulaku yek metaforin heri berbela ve duweje edebiyat u folklor u tamami dikelapora kurdi de yekje motifin heri berbela ve gul her vadi ve ezbeji lezede bikim le rojlata navin gul de hamu weje u kelaporande motifeke geleki geleki berbela ve ev yek de kurdi deji usaya laura gul geleki geleki berbela ve u kurdi geleki hazcu guladikin kurd hazcu yek edikin ku haskiri xo binave gule bangi wana bikin jlo maji navestrana maji gule ha nabe wenha ke orkestra senfoniya devleti ya Özbekistan'ı ve strane jinujem ve lugor senfoni bişevaza senfoni vejvara şirove bike em havdura le tamaşa bikin paşe ve برنامه ما بسترانه جور بجور یه گلری و فولکلوریکی کردی بردوام بکن و اف ستران با آوه اکی سمفونیک ورن جناندن و ورن گوتن جالی خوروه اما و امباف دور الوات تماشه بکن پاشه بلا برنامه ما دیسا بردوام بکن No.
Dinlerin heca bernameya me Senfoniya Kurdî berdewam dike û dîsa ji bo rêzdariyê ji bo bibîranîna dengbêjekî nemir em li pêşberî we ne. Nihayet dengbêjê got ez ê qelayî bikim hûn wî jî gelekî ji nêz ve nas dikin ew jî dengbêjekî gelekî navdar bû û gelekî jêhatî bû. Ez qala Miradê Kinê dikim. Miradê Kinê yê got di sala 1943-yan de li gundê Gera Cehfer yê bi ser Kercosê got îrob ser Batmanê ve hatiye dinê Lüve deri mazım buye, demeke lüve derici jiaye. Peşti demeke devare devleti de, dikare devleti de buye karmend u lüve de karmendi yani mamurti kiriye hneki habitiye le paşe de jvi kari bardaya u dengbejiye xo berdevam kiriye. Te gotin ku miradikini tene liser xolidan keke kari bu çil deqeyi strana jiber xo ver, jiho ver, bibeje u bistire. Miradekine duvarı şarada, dugotina şarada, kılam u şaranda gereki gereki jihati bu, u gereki gereki serkefti bu. Her vaha ev vaki mire rıbabe, vaki mire kemançeji tezanin laura şevazawi ya jenandina rıbabe gereki cüda bu. U iroji kese go pişti miradekine feri rıbabe buna hamu bi şevazawi li kemançe dixin. Her vaha miradekine duvarı sitran gotina li davatan deji, duvarı sitranin Raksiye deji gelek gelek serkefti bu av beşdari sadan davat adı bu ul ode gundan de civatan gelek gelek sitran u kılam du gotun u şer du gotun veji mirade kineji her u hava ki şakiro rastı stüdyo ke ne hat ne kete stüdyo ke break u pek u denge hotomar nekir her denge xo bitayba bitayba gelek kevin qayt kirin u bu şekli kasete xoda girtin u kasete wi bu wi avay nav gel belabun u bu avay nav gel gereki navdar bu Miradê Kinê di sala 1984-an de koça xoya davin kir jiyana xo desta li ser venajî gelek çîrok di nav gel de wekî efsane tên gotin wedve wan hez dikin û karin wan jî bikolin lê em li vê derê careke din Miradê Kinê bibîrtînin bi rêzdarî bibîrtînin em bejna xwe li ber wî û hunera wî ditewînin û em ê bernameya xwe bi stranên folklorîkên kurdî û yên gelerî berdewam bikin Jiber stranan rane bin, luan guhdar bikin u hatta dawiye jive kef u şahiya müzika kurdî nemînin. Thank you.
Senfoniya Kurdî bi coş û kelecan berdewam dike. Ez ê nihekê amace bi stranekê din bikim ji bo we. Navê strana me Tu Bedewî. Tu Bedewî straneke gelekî taybet e, bi rastî jî taybet e. Ev stran û bi naveroka xwe jî gelekî ji stranên din cuda ye. Çima cuda ye? Ez ê ji we re vêbêjim, ez ê rave bikim. Lewra ev stran ji devê bavekî ji bo zarokê wî, kurê wî hatiye gotin. Ji aliyê Mecîdê Silêman ve hatiye tomar kirin, bi dengê wî hatiye tomar kirin. Ihtîmaleke mezin stran jî ya wî ye. Divê em bi bîr bînin Mecîdê Silêman gelek stranên xwe ji helbestên aliyê Abdurrahman pêk anî bûn. Ev stran jî straneke bi wî rengî ye û bi naveroka xwe gelekî balkêşe. Wekî gome got bavek ji bo kurê xwe straneke dibêje û pesnê kurê xwe dide. Nihakê wê Orkestraya Senfoniya Dewletê ya Özbekistanê vê stranê li gor Orkestraya Senfonî bibêje û bi şêwaza senfonîk wê bîne ser ekranên we. Em hevdûre li vê strana balkêş temaşe bikin. Paşê wê bernameya me bi stranên din yên folklorîk û rîtmîk yên kurdî berdewam bikin. Ji vê kêf û zewqa muzîka xweş û bi qalîte nemînin.
gülümün.